Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşewana salekî 12 meh e. 365 roj e. Îca di salekî de Xwedayê Teala emir kiriye mehekî yanî 30 roj rojî ye. Tabii ew rojî jî ji ber ku li gorî dîtina hîvê tê girtinê carna jê 30 roj e, carna jê 29 roj e. Elhasil mehkî tenê rojî ye. 11 meha em dixwin vedixwin mehkî meha Remezanê ye mimkun be em îbadetê xwe bikin. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam pir Önemê daye meha Remezanê. Beriya meha Remezanê ji Rabbê Alemê re dua kiriye gotiye ya Rabbî tu me bigînî meha Remezanê. Çünkü mehekî şefqet e, mehekî merhemet e, meha ku şeytan tê girêdanê, meha ku xêra wî bi hezara ye, bi deh hezara ye, belkî bi milyara ye. Mehekî hevqa bi qedr û qîmet e. Heta wextê ku terwîh tên kirinê eger li malê eger li camiyê tedê seyda li pêşê dibe merhebe merheba ya şer Remezanê mübarek merheba ku yani hevqa meheke mübarek e ku 15 roj diqede îca seyda dibe elwîda elwîda elwîda. Yani ku weda em dikin ji meha Remezanê mehekî heqîqeten muazzam tiştekî yani. Niha em mesela bi mînaka ez hinkî behs bikim ji bo ku em baş baş ji hev fehm bikin. Niha cana bajarê ku em lê ne, qezayê ku em lê ne, wîlayeta ku em lê ne, em dibêjin wa filan mexazê cila erzan kiriye. Filan mexazê hinkî gidaya erzan kiriye, îca de em ji berdestî li mêja şeveqê em çin dikevin sirayê, em dê wela way havîn hatiye palto hindî êk mane, palto bi 5 milyara ye, bi 2 milyara difiroşin, em dibên bira em 3 milyara kar bikin. Yaxud teneka rûn daha ketî erzaniyê, yaxud wesayre tiştê neketî erzaniyê, ji bo 4 quruş pere em 3 saet, 4 saet, 5 saet îca em dikevin sirayê, em diçin wan tişta ji xwe dikin. Çawa ku li vê dunyayê mexaze tişta dikin erzaniyê, ew jî ji bo xwe dikin erzaniyê, ne ku ji bo etire çavê min weketine. Dibe em vî perî ana min ji malê zivistanê maye, em bifiroşin têkin pere, em ji xwe re değerlendirmiş bikin, heta zivistanek were me daha kar bikin. Ji xwe terî qeder wan paltoyê berê firotine tê de kar kirine, ji bo xwe dixin erzaniyê. Adeca Rabbê Alemê ji bo me meha Remezanê bi qedr û qîmet çêkiriye. Dibe bira evdê min di meha Remezanê de min bîra xwe bîne, bira rojî bigire, bira dua bike, bira Kur'an bixwîne, sedeqa bide, ez xêrê wî pir pir yaz kim, ji bo roja mehşerê teraziya wî alî xêra giran were, pira selatê derbas ke here cennet ji bo me. Îca bi xêr selamet ma du roj sê roj ku em dest terwîha bikin û em dest bi rojiyê bikin. Îca di rojê de em çi bikin? Malûm wê ye rojî meha Kur'anê ye. Çima meha Kur'anê ye? Kur'anî Kerîm ayeta ewil wextê ku nazil biye di meha Remezan de nazil biye. Îca em jî heta em karibin ê Kur'an zanibin bixwînin, em ji xwe re Kur'an bixwînin. Niha hinek însanên me hene kirina adet ji xwe re royê her roj cizûkî yaxud du cizû yaxud sê cizû Kur'an dixwînin, Xwedê me jî bigîne ber xêra wan. Hinek însan jî hene malesef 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 Kur'ana wan dîwar daleqandiye, meha Remezanê derdixin toza serê paqij dikin û eger xidmekî diqedînin naqedînin werhasil meha Remezanê axir baş e dixwînin. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe kî xeyrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Em başê însana êk Kur'anê bixwînin û êk dersa Kur'anê. İnca mümkün be meha Remezanê. Em bi Quranî Kerîm derbas bikin. Li bajara li gelekî gunda jî nîvrokî li camiyê miqabele tê xwendinê yanî ewa tev top dibin seyda dixwîne ê negodarî dikin yaxud ew jî dixwîne ew jî dixwîne cizûkî dixwîne. Mesela roja pênca bi cizya pênca roja daha bi cizya daha dixwînin bi ya wayî. Îca mimkin be ê Quran zamin bixwînin vê mehê em Quranê derbas bikin ne cizûkî tenê. Em du cizû, sê cizû, çar cizû qene bi heta sonê çend xitmê me biqedin. Em ji xwe re, ji miriyê xwe re, dê bavê xwe re hewqa me re teade eziyet dîtine. Me dane xwendinê ku em ji wan re helfekî Quran bişînin. Û ê ku Quranê em bêjin tevî nexwendine dibe ya wele me Quran nexwendiye bira royê 10 tesbîh qul huwallahu ehed bixwîne, bira royê 20 tesbîh Fatihe bixwîne, inna a'taynakel kewser bixwîne, qul eûzü bi rabbil feleq, qul eûzü bi rabbin nas bira bixwîne. Yanî ji wan suretê Quranê çi zanbe bira wan bixwîne. Mesele nîne. Suretê Beqera jî Quran e û suretê qul huwallah jî Quran e. Fatihe jî Quran e. Piştî wî eger bi tizbiyê, eger bi destê xwe em selawata bidin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Yani em rûniştin em ji xwe re selawata bidin. Em bi rê daçûn em ji xwe re selawata bidin. Efdalü zikrî la ilahe illallah. Em bêjin la ilahe illallah. La ji qelbê safî em bêjin la ilahe illallah. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe kesê paşiya emrê xwe nefesa paşî ku bêje la ilahe illallah rehmet bike ew insan ehlê cennetê ye. Peki ku em daima la ilahe illallah nebêjin nefesa paşî wê çawa were bîra me? Em daima la ilahe illallah bêjin û ji bo Rabbê alemê jî nefesa paşî de ve alîkar ji me re em la ilahe illallah bêjin em hê rehmet bikin. Mimkun be meha Remezanê em terewîha bikin. Terewîh. Baxliyê meha Remezanê ye, tenê di meha Remezan de tê kirinê em ji xwe re bikin. Yani nîv saet e. Îca hinek însanê me hene wela dibên efendim filan mele zû li mêj dike me balê hayr em tişkê wan nekin. Mêrkê cotarî çapa pembû zû dike naxêr. Ti cer dibê tu çima hêdî diçê dibê seyda ji bo ku pûlix li pembû nekeve, zeyîf e wê rabe. Fehma pembû dike ku wê pembû zirar bibîne. Pekî li mêja ku qebûl nebe nabe kî yanî. Weka çi ye? Weka ku satila xwe em bera binê bîrê bidin, berê bîr hebûn genc nizanin. Meriv dixist bera binê bîrê de 10 metre 20 benik meriv kaş dikir, wê avê satil derdixist meriv bera tilmê xwe dida. Weka ku satila binî wî qul ben bera binê bîrê din 10 metre 20 metre kaş heta verên xwe dike av te danamîne. Me li mêjê xwe terewî hakir em xweşkayî li mêj bikin. Bira 10 deqe me zêde be, 10 deqe. Rokî 24 saet e. Mimkun be meha Remezanê li dora me nexweş hebin em ziyareta nexweşa bikin. Extiyar hebin em herin ziyareta extiyara bikin, duayê wan bisînin ji xwe re, dilê wan xweş bikin. Mimkun be yetîm hebin em derê yetîma vekin. Destê xwe serê wan din em çar quruş pere têxin cêbka wan kêfa wan bînin. Mimkun be mehela me, gundê me feqîr ku hebin. Ger şênek zengîn dibe ka ji xwe feqîr nemane rast e. Taksiya 10 trilyon siwar dibe xaniyê wî lûks e û eşya wî lûks e û bi zengîna re radibe rûdine jî tireqê feqîr tinin. Çika derê nava miletê feqîr hene tinin yanî. Em derê feqîra vekin bi dizî em hinkî pere bidin wan. Çikî pere her tişt e. Yaxud em hinek însan hene ji wan marketê mezin qerta çê dikin eger milyarkî du milyar çê em qertkî ji wan bidin em bêjin here ji xwe re tu çi dixwazî here ji xwe re wî bîne yanî. Ama em nekin reklam. Ku me tiştekî dayekî çerq em fotoğrafê xwe nekişînin di WhatsAppê de Facebookê de par nekin. Li civata em nebêjin wela min ji filan kes re torbekî şekir bir em nebêjin yanî xêra me kêm dibe yanî. Eger îmana me bi Xweda hebe kî heye em bi dizî bikin bira xêra me mezin be yanî. Îca meha Remezanê feydî wî pir in. Niha binê ê ku erebê wan hene salê carkî muheqeq ereba xwe dibin genel baqimê. Genel baqima wî dikin tekelê wan, yaxa wan, direksiyonê wan, ava wî, her tiştê wî di kontrolê de derbas dikin. Heta ji mêrik re ji wisa re dibin kî ber pera nekeve. Çi îca bike bike. Yaxud em bêjin îca sal naqede ji sê me çar me dikeve harê û mêrik here 1000 kîlometre rêkî heye dibe ba ustayê xwe dibe usta dibe wila riya me heye 1000 kîlometre 1000 kîlometre ji ez em dike 10,000 kîlometre Xwedê ji te razî be tu ereban baqim bikî. Bira min li rê nehêle. Pekî ku em li rêya axretê bimînin wê kî hawara me de were? Vê meha mubarek em bi xweşikayî derbas bikin. Niha vücuda me jî organê me hene, mêjiyê me, em bêjin çavê me, devê me, gurçikê me, kezeba me, mîda me îhtiyaca wê bi seknê heye. Niha însan jî weka erebê em mînak bidin. Îca mehkî meha Remezanê îhtiyaca wan heye ku bisekinin. Heta Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê rojî bigire sihet bivîne. 1400 sal 500 sal berê gotiye sihet bivîne. Îca bilim însaniyê Japonya Yoshinori Ohsumi li ser vê hedîsa Hazreti Resulullah radibe lêkolîn dike dibe bi Xwedê tişkî di vê hedîsê de heye şika çawa ye radibe li ser însanê bi rojî oy ne bi rojî bi sala hezar însan 10,000 însan ser wan lêkolîn dike nere pep û kireben ku çiqa muazzem sîstem kî Xweda Teala di vücuda me însana da çêkiriye. Însanê ku rojî digire însanê ku rojî digire hucrê wî yê zeyîf ê nebaş ê nexweş tev dimirin hucrên nû çê dibin. Hucrên nû çê dibin. Navê wî jî daniye em navê ji bikê navkî lê dike mesela ji wê ew ke danî li ser otofajî jê re dibêjin otofajî car tê gotinê otofajî navê vê sîstema xwe daniye otofajî dibe ew jî tawsiye dike dibê rojî bigirin. Dibê rojî bigirin. Halbuki Hazreti Resulullah aleyhisselatü vesselam 1500 sal berê gotiye rojî bigirin bira vücuda we sağlıklı bibe mesela. İca niha feydeka di jî ev e wek em diçin mêvandariya xelkê li gorî xwe em ji wan re tiştekî dibe. Yani mimkin be em destevan ya 2 kîlo sêv, 2 kîlo porteqal ya kîlokî tatlî yaxud rêwîtiya me cîkî dûr be memleketê me tiştekî xerîb ku hebe em wî dibin mesela. Xelk jî gava tên va mala me em ji wan re qedr û qîmet dikin, em ji wan re şîrkî xweş çê dikin, em meyve hazir dikin, tatlê tînin, bi hurmet, bi filan, roa dinê heta ber cîkî em wan re diçin. Pekî gava ku îro ev jî mêvanê me ye, vê meha Remezanê mêvanê Xwedayê hatiye ba me. Eger wellahî ku em xweşik li mêvanê Rebê alemê îro sahîb derkevin, em xweşikayî lê binêrin, em terewîha bikin, em limêja bikin, em Qur'anê bixwînin, em sedeqa bidin, la ilahe illallah, subhanallah vesaire. Ji feqîra re bin ya alîkar, roja mehşerê jî em ê jî bibin mêvanê Rebê alemê. Wê Rebê alemê jî bi xweşikayî li me binêre. Îca ji bûna Xwedê firsetekî pir mezin e. Hetî Resulullah daîma gotiye ya Rebî tu me bigînî meha Remezanê. Ya Rebî tu me jî bigînî meha Remezanê û tu meha Remezanê bikî ku em bi xweşikayî bi dilê xweş, bi dilê rehet em bi îbadet derbas bikin. Kî ji kî xeydî bel hev werin ji bûna Xwedê ev dinya boş e. Deynê kî hebe mimkin be meha Remezanê em deynê xwe bidin bira nemîne. Em me ji dilê kî hiştibe me xwe bavêjin yekê bira me efû bike. Ev der dinya ye, ev der derbas dibe feqet axiret derbas nabe. Em meha Remezanê bi îbadet derbas bikin mimkin be. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.